Hezkirin ji Xwedê ye ne bi destê min û wê ye. Hezkirin ji Xwedê ye ne bi destê min û wê ye. Îro çîroka xelkê li behsa min û wê ye. Îro çîroka xelkê li behsa min û wê ye. Hezkirin ji Xwedê ye, ne bi destê min û wê ye. Hezkirin ji Xwedê ye, ne bi destê min û wê ye. Îro çîroka xelkê li behsa min û wê ye. Îro çîroka xelkê li behsa min û wê ye. Dikenê go min dibînê qurban çi xwîn şêrîn e. Dikenê go min dibîne qurban çi xwîn şêrîn e. Xwedê wê biştirîne li heyva li erdê ye. Xwedê wê biştirîne li heyva li erdê ye. Di xewnê tim dibînim, dizê wê ji xwe re tînim. Di xewnê tim dibînim, diz wê ji xwe re tînim. Lê li ser har û dînim qurban çi bejin lê ye. Lê li ser har û dînim qurban çi bejin lê ye. Xwedê wê bik nesîbê min mehbûba vî dilê min. Xwedê bik nesîbê min mehbûba vî dilê min. Dermanê bêrînê min kenik ji kenê wê ye. Dermanê bêrînê min kenik ji kenê wê ye. Hezkirin ji Xwedê ye, ne bi destê min û wê ye. Hezkirin ji Xwedê ye, ne bi destê min û wê ye. Îro çîroka xelkê lê behsa min û wê ye. Îro çîroka xelkê lê behsa min û wê ye. Lê behsa min û wê ye. Lê behsa min û wê ye. Roj baş, dem xweş, silavê Xwedê ser we be. Ez binê ser we dirêj nakim, ev strana han jî a mamoste, hunermendê mezin, dengbêjê mezin Abdulkadir Silêman, bavê Delîl. Bes qatê hûn nas nekin jî, yanî li Qamişlê li Hilîlê merûf e. Layê mala Remoyê ye Abdulkadir Silêman, layê mala ji mala Remoyê, ji mala Remoyê ye, bavê Delîl. Ez çi karim bêjim? Ez karim vî tiştî tenê bêjim. Ev meqamê han meqam Kurd jê re dibêjin. Meqam Kurd. Yê vayê jî gelek Kurd bi vî meqamî bi kar naynin. Pirtir Hindî, Pakistanî, Efxanî vî meqamî bi kar tînin lê Kurd gelek bi kar naynin. Bes ew jî ke malûmatî ye ha ji bo însanê ku hîn yanî ku dixwaze guhdarî bike bes dûrî dûrî hunerê yanî lê kêfa wî ji strana re tê vir duwê de yanî ji bo ku xwe tê bibîne bo nimûne yanî ala sebîl mîsal a ew ê navçe a a berêz Şivan Perwer ew stranê xanima min Xanima min, bermaliya min. Ew ew strana xanima ew meqamê Kurd e. Ew meqamê Kurd e. Ez çi dikarim bêjim? Ê mesele li Sûriye û hawirdorê wê ev dewletê Ereba bi rastî jî unsuriyet hûn ji min pirtir zanin bi hezar taqî pir e. Heta di muesesatê xwe yê jî ê seqafî ê musîqî ev meqamê Kurd Yanî naxwazin gotina wê eslan bêjin ev meqam heyî. Ve meselen ez nayim ez ji bo ku fitne çêne bi hevalên min yanî musîqa gelek xurt im fi'len jî ya. Em got me ka meqamat çi hene em bi xwe meqamata gelek nizanim. Got meqamata meselen ev gotineke dibê suni'a bi sihrik. Na suni'a bi sihr. Uca çawa dê ev. Çawa dibêjin? Ev ebcediyehan her yek her herfek ew her tîpik meqam kîti meselen Sanaa Sat yanî Sabayî. Sanaa Nûn jî yanî Nehawend e. Eyn jî yanî Ecem e. Û heta dawiya wê ez dikarim ji we re bêjim. Yanî raw min jinka do yaxî. Û ka Kurd li ku ma? Rabû heta mil hinika guhdarî kir ê tecwîda Qur'anê bi xwe Misrî ha. Got hinik dibêjin sana'a bi sihir evaya kêm e kêm e yanî heta heşî wa û heşî wa xelkê din giş evaya xiyanet evaya aslan. Sana'a bi sihrik û kaf jî dixîne ji bo ku meqam Kurd bê. Nizam min caw min xwe fêmkirin da ya na. Ne sana'a bi sihir sana'a bi sihrik. Kaf dixêne ji bo ku meqamê Kurd jî têkevê dê. Min ser we dirêj kir belkî evaya xar ji mewdûê jî min dixwest ev vî tiştî bêjim ji we re. Hêvîdarim fayda ku we jê hebe a çandî yanî seqafî bi kêmayî. Bivîn di xêr û xweşiyê de amanetê Xwedê heta carekî din silav û rêz bi xatirê we.